Konferansa Sînemayê Roja Rojava bi beşdarbûna komek bijarte ji filma çêker, derhîner û kesên ku bi şanoyê re eleqdar dibin dest pê kir. Konferans li hola xwaringeha Birc ya li Qamişlo li dar ket. Roja yekemîn ya konferansê bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan dest pê kir. Piştre endamê Komîteya Amadekar a Konferansê Diyar Hiso pêşwaziya beşdaran kir. Diyar Hiso her wiha gavên ku beriya konferansê hatine avêtin û pirsgirêkên ku qada sînemayê li herêmê pê re rû bi rû ne nirxand û destnîşan kir ku giringiya vê konferansê ew e ku dê siberoja sînemayê li herêmê û rêbazên başkirina aliyên wê yên erênî gotûbêj bike. Konferans dê sê rojan dewam bike û tê payîn ku derbarê siberoja sînemayê li Rojava de biryarên girîng bên dayîn û ji bo pêşxistina sînemayê di qonaxa pêş de plana xebatê were eşkerekirin. Navê min Şêro Hindê ye, ez xebatkarekî sînemayê me. Yanî ev konferansa sînemayê kesên sînemagerên Rojavayê însiyatîfekî wisa girtin ku hemû sînemagerên Rojavayê Kurdistanê dixebitin wana kom bikin û yanî em hinek pirsgirêkê xwe nîqaş bikin, tiştên ku bûyî çend salên şoreşê de em binirxînin, em kêmasiyê xwe nas bikin, em tiştên erênî, gavên erênî ku me avêtin em nas bikin û şîroveyê bikin. Ji bo wêna em li vir giş kom bûne, em ê nerînê hevdu gudar bikin. Ana yanî tevlîbûna saziyên hunerî jî ji giştî saziyên giştî yê dewleta Sûrî bûne. Ji bo wêna gerek em hinekî amadekariyên xwe yên fermî û yên resmî û yên yanî Forma wê em em hinekî pêş bixin. Yanî gelek salên çûyî di gelek gavên baş hatin avêtin. Komîna Film a Rojava hat çêkirin di 2015 de. Peymangeha Akademiya Şehîd Dikta Herekol hat çêkirin. Piştre Peymangeha Bilind a Hunerê li Dêrikê hat çêkirin û Peymangeha Bilind ya Hîlala Zêrîn li Hesekê hat avakirin û ev hemû sazî xizmeta sînemayê li Rojavayê Kurdistanê kirin. Gelek xebat hatin kirin lê belkî ne gelek berhem hatin çêkirin. Filmên mezin hatin çêkirin, belgefilm hatin çêkirin, filmên kurt hatin çêkirin. Lê bi giştî jî yanî belkî têrê nake ku ewqase sal tenê ew berhem tenê bê çêkirin lê ji bo ku sînemayekî li welatekî ku sînema lê tune bû zû bi zû mirov nikare gavekî bi vî rengî bavêje. Ji bo wê na ana em dinarin ku em hinekî Mekanîzma çêkirina berheman û nîşandana wan û nêzîkîkirina wan ji civakê re û ji xelkê re em hinekî van nîqaş bikin. Em hêvî dikin ku encamekî baş ji bikire.